Partiya Doza Azad Hüdapar li qada îstasyona Amedê bi tevlîbûna alîgirên xwe mîtînga xwe ya hilbijartina parlamentoyê li dar xist. Mîtîng bi deayan dest pê kir. Kursaklarında bırak Allah'ım. Di mîtingê de Mehmet Şimşek û Abdülcelîl Tanaylan ên endamên partiyê yên li Hezexê jiyana xwe ji dest dabûn jî hatin bibîranîn. O ateş sizi de Berpirsyarên partiyê di derbarê bûyera Hezexê de amaje kirin ku ew ne aliyê tundiyê ne. Em dibin berê lazim e ki sulh di nav Kurda da çêbe. Hizbê Kurda nav xwe sulhekî çêkin. Şer carekî din be nav Kurda çê nebe. Kurdan nekuje. Namzedê Serbixweyê Amedê ku ji aliyê Hüdaparê ve tê piştgirî kirin Zekeriya Yapıcıoğlu jî behsa projeyên xwe yên ji bo parlamenteriyê kir. partilerinin ismini Em ê ji bo naskirina mafê Kurdan û Kurdistanê bixebitin. Her wiha di rêbaza me jî muhalefetekî İslamî be. Hijmara me hinek be jî em dikarin di parlamentoyê de bibin hêzekî xurt û em ê vê yekê jî bidin nîşan. buna hakkın yok. Di mîtînga Hüdapara Amedê de hate dîtin ku ji aliyê hêzên ewlekariyê ve tedbîrên berfira hatibûn standin û her wiha gelek endamên Partiya Hüdaparê jî bo vê yekê hatibûn peyvırdar kirin. Di mîtînga Hüdapara Amedê de sê daxwaz derketin pêş. Yek hate xwestin ku zimanê Kurdî bibe fermî, a duyemîn hate xwestin ku makezagoneke sivîl were avakirin, a siyemîn jî wan gotin ku dê di meclîsê muhalefeteke İslamî dê were avakirin. May Yüksel, Rûdaw, Amed.